Êkî deh Roja Cîhanî ya Dan Emra ye. Di mawê 11 salên borî de di nav cadde û kolanên Duhokê de evî gencî wêneyê zêdetirî 10,000 Dan Emran girtiye. Navê min Sozvan e. Ev e nêzîkî 11 sala min dest bi karê fotografî kirî û karê min jî yê taybet e bes bi Dan Emra ve û cil û bergê Kurdî. Pitir ez danêvarî fotoa digirim. Çiku yanî roj çite berf avabînê çîtin reng wew cantir tên, ronahiya wî ya cantir têtin û wî wextî Dan Emr jî derkefne şimal derdikevin, derdikevne sîk û bazar û cihê tosa. Ez fotoa li ber derê mizgefta digirim. Li cihê giştî çayxana, cihê ku pîremêr lê kom bin wekî bazarê tezbîha. Bes nêzîkî 10,000 foto bes yê Dan Emran e. û min hemî jî arşîv kirîn, yê rakirîn bo mêjûyê, mesela mêjûya vî miletê Bisilman yanî wî serûberî vî cîlî yanî milet ew kirîn rakirin. Guhorînên ples yên cîhana evro hêdî hêdî cilûbergên Kurdî berefnemanê vedibin. Lewma ew dixwazî texeka pirî bîrhatin û serbor ya civakê Kurdî arşîv ket. Ev projeyek ev cîlê bihêtin sibayî sehkete mesela Googleê cihê torê komelayetiyê bizanîtin çavê wî tijî bê tij dîmenê yê Kurdî cilûbergê Kurdî yanî ya min ev e û bû proje caran min ev e min vêtin vî projeyê hemiyê mezin kem helgirim rojek dê dê gelek qedir kevîtin. Çi ca dan emir xilas nabe çi ku ew dê çin hindekî dîtin bes ev cîle Cîlê zikî ye, cîlê nivêjê ye, cîlekî taybet e, nexweşiyê dîtîn. Em hemî dê bîne dan emir bes ya wa ferq e ji ya me. Wiha qonaxê giring yê derbas kirî. Cilkê wa bergîz e, şel û şevkên çi wisa ye û melamihê wa serû çavê dan emra her êk tiştekî dixînît, her êk çîrokek e. Yanî hemî tiştê dan emra yê karîger e. Min gelek fotoyê girtîn. Min nazaniya jî emrê Xwedê kirîn. Piştî hingê mesela zarokê wa an kes karê to ya gotî em hez keyn ewî fotoyî bo me firê key. Yani tiştekê nexweş e jî bes yani ev halete gelekê çêbû. Min taybet bo Şêx Ebdilhemîd Rêkanî gelek girbûn. Ema bo Seydayê Mela Mistefayî hemî min ê digirtîn. Yani ke ewî tasîr nebû hemî min ê digirtîn. Û min şiya xilalê du sala de Xutbêt wî hemiya tomar bikem, rêka vîdeoyê arşîv bikem. Sozvan rojane di nav bazarê Duhokê de mîna nêçîrvanekî li benda bejnobalên Kurdî ye. Dadgel vexwarina her çayekê yan edakê nanivêjekê, dan emrên Duhokê bêxîte di nav çavkên kamîra xwe de. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.